Zimanê Zazakî û Kirmancî da kir li ser van babetan, Diyalekt, elfûbê. Nebûna zimanekî stander heta nûke mezintirîn kêşe di nava miletê Kurd de dirust kiriye û aloziyên mezin di nava fermangehên hikûmî û bi taybet kertê perwerdê dirust kiriye. Li sala 1913 de xebat hatiye kirin ji bo damezrandina zimanekê stander û li sala 1932 de ji layê Celadet Bedirxan hewla durustkirina zimanê Kurdî ku zimanekê stander bi pîtên latînî durust ketin. Gelo eger çi ne heta nûke miletê Kurd zimanekê stander nîne? Eger welatekî dibistanê wî tune be, zimanekî wî standard jî tune. Kurdistan parçe bûye, perwerdeya bi zimanê Kurdî hatiye qedexekirin û perwerdeya bi zimanê Kurdî nehatiye kirin. Çawa wê standard zimanekî çêbe? Dê zanit ku egerê peydanebûna zimanê standard çi ne. Ew jî ew e ku hem Kurd li cografyeka berfireh ya çiyayî û ya jêk cuda yanî em bijîn hem robar hem bi çiya jêk cuda hem dewleteka seranserî ji cara Kurda nebûye. Mixabin ji xeynî xebata min. Nivêserê Kurd Seîd Verojî di ewê baweriyê de ye ku xemsarî ji layê serkirde û partên siyasî heye, lewma zimanê stander heta nûke dirust nebûye. Yekîtiya ziman biryara siyasî ye. Felsefa ziman e. Eger îro li Başûrê Kurdistanê statuyek heye, statuyek federalî heye, binêre em nav xwe de kurmancî be zimanê standard an soranî be. Em ser wî li hev nakin. Divê biryarekî me ya siyasî hebe, biryarekî erka siyasî hebe. Bi goreyî jêderên mêjûyî ku dirêjiya dîrokê dan sê caran hewla nivêsîna zimanê kurdî hatiye dayîn di nava miletê kurd de. Yekem car zarê hewramî ku beriya zêdetirî 600 salan hatiye nivêsîn. Her wesa zarê kirmancî ku beriya zêdetirî 400 salan hatiye nivêsîn û û li destpêka sedeya nozdê zarê soranî hatiye nivêsîn. Kawa Omer Dengê Emrîka, Îdareya Serbixwe ya Zaxo.